Yeketiya Tapa Pê ya Kurdistanê li heftiya borî xola nayaba Pêşmergê Kurdistanê rawestandibû ji ber çend egerekan û biryar e li vê heftiyê dest bi hevrikiyên xolê bêne kirin. Ji girîngtirîn yariyên vê heftiyê di koma yekê de her du yaneyên parêzgeha Duhokê yana Zêrevanî û yana Duhok dê pêkgehin. Ji bo vê yariyê yana Zêrevanî dest ber heviyan kiriye. Dabişit di vê yariyê de sê xalên yariyê bikete behra xwe. Sebaret yariya dêrbiyê parêzgeha Duhokê rahênerê ya Nazîrevanî Herman Salih bo kenalê me Badînan Sad ragihand û got, Bi rastî yariyeka bi zehmet e. Belê divêt bi zavê bikin ku sê xalan dest xwe vebînîn û rast e di yarîgehê de em hevrikê têgîn belê ji derveyî yarîgehê em dost û birayî ne. Bi rastî weke te gotî dêrbiyê her bajarekî li cîhanê xirê ji bilî ku nahiyê fenî layanê hunerî tê de bin layanê deronî gelek giringiya xwe mezin heye û tesîreke xwe mezin li ser yarîkera diket. Ji ber hindê yanî fetreke em ser vê çendê jî şûlkên rast e dêrbiye bes pa Bila yariyeka zor ya normal bit û adî bit her yana Duhok yana parêzgehê ye çi ciyawaz navbeyna me de nîne. Bes ya wel me hatî ku em mecbûr bûyn ku hindî me tiştek heye em gel yarîkera baxvîn û şûl bikeyn bi tenê damşên serkefî dest xwe bibînîn. Çunku wek hûn hemû agadar yanî yariyeka çarenivîsî ye bo yana zêrevaniyê. Eger em vê yariyê de Bi ser kevîn di hêviyê me gelek mastir lê yên ku bo mana me li xwe la plana ya weke her encamekê ji xeyrî serkeftinê dê gelek gelek wez'ê me bêserber bit û dê dakeftana me rêjayê pitirtir lê yêt. Û di beramber de xwedana erd û cemawerî ya Nadok dest bi amadekariyan kiriye û li hefteya borî li yarîgeha xwe yariyeke hevalînî encam dabû li gel Yana Zaxo û her du yane bi golekê wekhev bûn û rahêner û yarîkerên Yana Dok baş dizanin ev yariye geleke bi zehmet e û dixwazin serkeftinê bi dest xwe ve bînin. Harîkarê rahênerê Yana Duhok Azad Ehmed dibêjît, Bi mixabinî ve evro her du yaneyên parêzgeha Duhokê hevrikiyê dikin da mana xwe li qola nayaba Pêşmergeyê Kurdistanê biselmînin, belê ku diviyaba her dukan hevrikî li ser nasnavê xwe lê kiriba. Destpêkê min ez amaje pê çend dibe ku min hes nedikirin ke em û zêrevanî mewqifekê wisa bigihîn ey. Lê min pitir hes kirin ke em li çargoşa zêrî ma ku ev yariya sera yariya du mahekî ban yariya 34ê pila 34ê ba ne li sera hindê ba ku kakî neyte xwarê. Mewqifekê gelek gelek nexweş e me her du ferîqa ez yanî muteekid im ku layenê dî jî pê nexweş e. Lê demê mirov milmilanê ket eger heta tu li gel birayekî xwe yariyekê bikey tu heskey tu bibey ekîd. Her çend e wek boçûna xwe taybet jî ez bêjim bo me xesaretiyeka mezin e her yaneka Duhokê bête xwarê. Çunkî nuke mesîrê gore teqrîben diyar bû ku bête xwarê. Xwedê neke sibayê Duhok an Zêrevanê jî bête xwarê. Ê dibît heta 70 yarîzaneka 80 yarîzaneka li Duhokê de hene. Tab sê yane yê xulekî ne xwedan. Eger nuke yanek tune Duhokê ma dê pê TV bi sê heka bît ew kesê dî bi kî ve biçin. Rastî xesareteka mezin e bo parêzgeha Duhokê ez bêjim. Sibahî li demjimêr 2:30 dêrbiyê parêzgeha Duhokê di navbera Yana Duhok û Yana Zêrevanî dê li vê yarîgehê hêt encamdan. Her du yane dê hevrikiyayê ku dikin ji bo bidestveînana sê xalan. Ji ber ku her du yane li rêzên du mahiyê tên bi neh xalan di koma êkê de ya xola nayava Pêşmergê Kurdistanê. Şivan Xalid, Badînan Saad, Duhok.